Ne tenê li Kurdistanê, li Rojhilata Navîn û dinyayê jî êdî çîroka Mem û Zînê bûye yek ji wan evînên herî navdar. Şairê gewre Ehmedê Xanî bi mesnewiya xwe ya bi navê Mem û Zîn bi hibra îrfan û tesewufê ruh daye destana Memê Alan û evîna wan herduyan nivîsiye. Xanî sebebê nezma kitêba xwe wek manîfestoyeke evînê nivîsiye. Hem ehlê nezer nebên ku kurmanc, işqê nekirin ji bo xwe amanc. Saqî tu ji boy Xwedê kerem ke, yek cur'eyê mey di cam cem ke, da cam bi mey cihan numa bit, Herçî me îrade ye xuya bit. Da keşf bibit li ber me ehval kanê dibitin muyesser îqbal. Îtbara me wê geha kemalê aya bûye qabilê zevalê ya her wiha dê li îstiba bit heta wekû dewrê munteha bit. Qet mumkin e ev ji çerxê lewleb tawli bibitin ji bo me kewkeb, bextê me ji bo me ra bibit yawr, cawrek bibitin ji xawbê hişyar. Ji bo wî evîna Memê Alan û Zîna Zêdan çavkaniya mesnewiyeke evînê ye û heta wê demê kesî çîrokeke ji Kurdistanê bi zimanê kurdî û tesewifa arifane nexemilandiye. Li Rojhilata Navîn ji sedsala sêzdemîn heta roja îro bi zimanê erebî, farsî û osmanî bi sedan mesnewiyên evîndariyê hatine nivîsîn. Şahesera helbestkarê nemir Ehmedê Xanî roja îro mesnewiya herî qedirbilind a zimanê kurdî ye. Mem Zîn tevî çîrokeka kevna kurdî ku ser evîndariyê ye. Mînakên wî edebiyata dinê de jî gelek tîpîk in. Nav kurda de bi salên dû dirêj wek rêgezeka folklorîk belav bûye lê dem bi dem jî gor mebest û em bêjin feraseta demê jî bi rengên cihê cihê jî bûne malê edebiyatê. Yek ji wan jî mesneviya Ehmedê Xanî ye ku belkî jî bêtir bi vê mesneviyê ev çîroka gelêrî nav Kurda de hewqas tê zanîn û xwediyê qîmet û karîzmayekî. Mesneviya evîndariyê çi ye? Pêşda bi munacat yan gazeyê dest pê dibe, dû ra ne'ta Hezretê Resûl yan pesnê Hezretê Resûl e, dû ra saqîname ye, di saqînamê de helbestvan têdikoşe li ser xwe û derd û kulê xwe biaxive, Xanî jî li ser wê mijarê diaxive û mijara ku belengazî û jêrdestiya Kurda hildixe û dû ra diçe Dest bi kakilê çîrokê dike. Ev çêroka Memûzînê nenivîsî bî. Wî rabiye ji gelê Cizîrê hemî daye hevdu du sal û nîva de kiriye menzûm. Kiriye wek helbestê çûwe. Piştî çûyî hin tişta de ketiye şubhê. Carek dî hatiye heft meha hatiye vê dê li maye, nîka nîş nîve hemî rast kiriye, teshîh kiriye. Destana Meme Alan dîsa li Cizîrê bûriye lê mîtolojîk e. Nebûye. Ji ber xwe miletî çêkiriye. Lê Mem û Zîn ser yanî serbûrîk rastî ye li vê dê bûye. Ehmedê Xanî bi xwe dibêje ku Mem û Zîn min ji pispora ji kal û pîra bihîst û min xemiland. Çîrokayê yanê negotiye dîrekt negotiye ku min ji Memê Alan vegirtiye lê mirov dizane ku ji Memê Alan vegirtiye bi xwe dibêje min ji pîr û kala bihîst. Lê rasterast Memê Alan de em merkezekî navendekî dibînin wek em bêjin Cizîr. Beriya wê heye nîne nizanim lê di wê çîrokê de Cizîr wek bajêr, wek mekan, wek em bêjin navend cihekî gelek girîng digire ku Ehmedê Xanî jî ji ber wan taybetiyên Memê Alan e ku memûzîna xwe li ser wê awa kiriye. Pisporên edebiyat û folklora kurdî jê bawer in ku Xanî guh daye dengbêjan û mesnewiya xwe li ser tevna evîna Memê Alan û Zîna Zêdan ra çandiye. Çi ye çîroka Mem û Zînê? Çawa qewimiye? Ji bo bersiva van pirsan em guh didin nivîskarê Cizîrî Evdila Yaşin, şirovekarê Mem û Zînê Perwîz Cîhanî û dengbêjekî ji Sîpanê Xelatê Qutbedînê Xelatê. Guh bidin çîroka evîna dilsoj ya Mem û Zînê. Sala 1450 yê de Newroza wê salê gelê Cizîrê hemî derketiye derve. Wê rojê Zînê û Sitî da ji xwe re mêrek spehî peyda bikin cilê mêra li şal û şapik wergirtine. Wê rojê Mem û Tacdîn cile pîreka wergirtine da xwe bêxin nav jina da bizan kî spehî ye. Tişta balkêş lali Xanî ew e, Xanî dîne Mem û Zînê di roja Newrozê de rastî hev tîne. Newroz ceşna pîroza Kurda ye û Xanî di wê rojê de Mem û Zînê û Sitî û Tacdîn. Sitî û Zîn cil û bergê kurika li xwe dikin, Mem û Tajdîn jî cil û bergê kiçika li xwe dikin da ku kes wan nas neke. Lalek ya wa, dayînik ya wa heye navê Heyzebûn e. Bêjinê yadê bextê tew Xwedê me, tu ji me re çarekê peyda bikî, ev kî ne xweyê va gustîlka me gustîlka xwe dayî wa ji me re peyda bike. Dibê roja dî sibhî diçê bêje bi Xwedê navê yekê Mem e, navê yekê Tajdîn e. Diherin ca ji xwe re peyda bikin. Mezinên Cizîrê xwe didin hevdu û dibêjin em ê biçî Sitî ji Tajdîn re bixwazî. Mîr dibêje piştî hûn hemî hewe hûn hatine û hewe her du layîqe hevdu dîtine hûn bi xêr û selamet hatî û pîroz bê. Radibê daweta û heft roja heft şeva dikin. Memû jî dibê berezava û ber derî sekinê gora kurdî welê ye. Sitî û Tajdîn digihîjin mirazê xwe û xelkê Cizîrê heft şev û heft rojan govend û dîlanê digire. Lê Mem li benda dora xwe dimîne da ku mezinên Cizîrê biçin û Zînê jê re bixwazin. Bi dizî li nav xaspaxçeyê Koşka Mîr de diçe Zînê dibîne. Koşka Mîr hemû siwar in, nikarin birevin. Çi bikin? Mem tîne Zînê dike bin ebayê xwe, eba lê dalîne rû dinê. Mîr ku derva tê çira û meş'elê dixin pêşiya mîr tînin, Mem nikare rabe. Destebirayî Tajdîn bera xwe didê bi îma û îşare û elamete didê dibê te xêr e. Mem serê her di keziyê Zînê di bin hoçikê ebayê re nîşan dide, dibê mesele ev e ye. Beh beh dîna xwe di mar di paşelayê de ger vedane. Memo, Roja ku ez nexweş im di nava xaz û baxçe de beklemîş kir yê Zînê herayî bibîne ka Mem û Zîn di nava xaz baxçe de ji hev re çi bêjin. Zînê digo ya şez û yare têlvîn hem be berî. Heram Zînê digo ya şez û yare têlvan ka ya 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 ba eşa ya. Wele gulik û gulben sor bûne neb çara mîna mîra tê xaşxa ya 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 ba eşa ya. Wele tu bi tevê sima hizbê xwe va ji şerê Mewrimya hetanî Cizîra Bota hatî bi ser çavê min û bavê min ra lawê ala pa ya ya ba eşa ya. Beko digo mîrê min ya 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 ba ene Mîrê min bevlazê şîrîn hato ji de ye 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 erdaya. Heyran be mo qe tenezul nekir ranebû ji be ye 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 erdaya. Mîrê min weye heyran wele bi min weye ye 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 ye. Heyra Xwedayê min dizane tiştekî di binê kurkê me mo da heye ye ye ye. Tajdîn çi dike? Tajdîn dibêje mîr dibê wela bibhore. Mem nexweş e nikare ber te ve rabe, îradayê min zene mîr dibê çi nake qeyd nake. Tajdîn zû xwe li dîwanê didize diçe dibêje sitiyê dibê zarokê hilde zarok ji te re mal ji min re. Mala xwe ji rengê qewmê Zerdeşt da agir û gaziya xwe rahişt. Tacdîn difikire ku dê vê rewşê çawa sererast bike, mem xilas bike, diçe mala xwe de ber agir. Di wê kêlî de yanî di Mem û Zîna Ehmedê Xanê de kêliya herî bilind ya lehengî, qehremanî, qehremanî ev kêlî ye û di wê kêliyê de Xanî Behsa Zerduştiyê dike ku dibêje mala xwe bi rengê qewmê Zerdeşt da agir û gaziya xwe rahişt û ev yek jî nîşan dide ku Xanî di meseleya dînên kevnar yên Kurdan de hîç xwedî kompleksek nîne. Radibe Beko diçe cem mîr, dibêje mîrê min Xwedê bê izna te Tacdîn ew ê Zînê daye Memûn. Dibêje ev çawa ne? Ma tu tirsa wê ji min nînin? Ez sond dixwim Kalkê xwe hemiya ez zînê nakim jina Memo. Batkê tê bêje Memo bêje libê ez benî. Bêje were ez û te em ji xwe re setrenc bileyzî. Bêje belê tu emir dikî. Radibin rezê mîra cihê serayê, cihê qesrê, baxçeyê de masê datînin her du dileyzin Memo setrencê gel ez zanê sê desta dikarê mîr. Bekrok bera xwe didê belê. Mem zora mîr dibe sê cara sê dest ji mîr birçû. Dikeve fikara dibê hevê bibe wê demê de serê xwe bilind dike bera xwe dide ku Zîn pencerê re bera xwe dide kişikaneya mîr û Mem lê pişta Mem li Zînê ye. Mîr radibe tê cihê Mem rûdinê, Mem diçe cihê Mîr rûdinê. Çavê Memê ket şibaka, fîl avît dewsa peyaka. Beko diçe ber guhê dibêje ez benî. Berê wî bide qesrê pencerê de Zînê heye bibîne ê bişewtilê hêdî nika bileyzê. Ê tu bi kor yî. Bêje em cihê xwe bi hevdu bikurin bêje belê. Çawa dibînê fekirî Zîn pencerê de hêdî nika bileyzê. Şeş desta Mîr dikare tê. Cara heftaya yê şertê xwe bixwaze yî Zînê bixwaze. Beko go mîrê min ciyê xwe bi hev de giş kir. Go çawa? Go hûnî ciyê xwe bi hev de giş kin. Berê Memo kete pencerê, pişta mîr kete pencerê. Heme xwe gihanda aliyê malê Zînê anî ber pencerê, go were ka ava şeş car e şertê dilxwaz Memo ji mîr dibe. Vê carê jî bi here ew ê ji kêfa ser kêfa re yê te bixwaze. Go na na go belê. Zînê û çaxê zivirê hat xwe da ber pencerê. Memo serî wî kete aliyê pencerê, bejna Zînê li ber pencerê dît, mîr heft cara ser hevdê Memo bû. Bêje Memo, ev e min korî te. Ku hecekir ya te kî ye, ez ji te re bînim. Cih de Beku dibêje, ez benî hecekir ya kî ye? Yek reşê, zenciyê, erebê lêv deqandiye, tuwalê tariye, tehl û zirav e. Bêje na. Wala hecekir ya min çav xezal e. Li ser qesra de rîtinê navê Zîne keça mîr e. Bêje wey wî bigirin. Kujin. Bêje ez benî Tajdîn bêje nekuje. Mem ji ber fesadî û derewên Beko dikeve zindanê. Tajdîn, Çeko û Arif neçar dimînin. Zîn di halê xwe de diqehere, lê mîr nikare sonda xwe xera bike. Mem salekê di zindana bêbinî a Cizîrê de dimîne. Êdî li ber mirinê ye. Gava ku Mem dikeve zindanê, zindanê de dimîne, jawr û belengaz dibe. Û birayên wî, destebirayên wî Tajdîn û Çeko û Erfo cewabê ji mîr re dişînin dibê mîr yan amadeyî şerê me be yan jî birayê me berde. Bekrok dîna xwe didê şixul xera bû dibê em ê bi Tajdîn û Çeko nikaribin ya baş ew e ku em sulhê bikin. Dibê niha me min bihîstiye di zindanê de zor zeîf û zarincî bûye. Mem eger rûyê Zînê bibîne yê bi xwe bimîne. Bêje, Memo! Eve ez hatim. Mîr destîra me daye. Bêje ew mîrê bimrê ne ti mîr e. Ez ê niho biçim hizûra mîrê mîran û dimirê. Mîr Zeynuddîn yanî Emîr Abdullah ibn Abdillah Seyfeddîn Botî li vê zêrdafa henê de Memû daye veşartin û Zîn jî vê dîv wa hatiye sê roj û sê şeva vê de giriye. Zînê. Digo ya şez milyare tê li vî hembe erî. Heyra kulik û xazî tê da rabûne serase erî. Wele Zînê hatiye te zindanê derî neye. Memo digo Zînê wele tu nehatiyê min zindanê derî nî. Wele Memo di hundirê zindanê de li xwe dixebitî. 24 ciya momikê pişta Memo ji hev do difilêtî. Heyra Memo di zindanê de wefat dikir di wefêtî. Zînê digoya şez û caretê li van kaya ya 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 eşaya. Heya Rebî min mayîn bi destê te ye te Memo biriye tu zînê li pey sax nehêliye tu roy yo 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 bo ejaya. Zînê li ser zindanê emrê xwendê bi cî ya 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 enînî. Wexta ku Zînê jî li ser zindanê emrê Xwedê bi cî tayne, Qere Tajdîn dizvira tê bala Xwedê Memo û Zînê her du jî mirine. Şûr dikişîne dikeve nava şerê Cizîra Bota, ewila ewilî Beko dikeve berê. Lê dide serê Beko difirîne, dibê her du jî li erdê bûne bi awayê kitêbê. Dilopekê xwîna Memo Beko dipeke ara cenazeyê her duka. Dibê her du ji hev du qetiyane hetanê qiyametê paşê bigihîne hev. Evîndarên rastîn di vê cîhanê de negihîştine hev lê ruhê wan digihîje hev û di cineta baqî de digihîjin hev û dû re mirovekî ayîndar em bêjin cî xewnekî dibîne ku di xewnê de bera xwe didê Mem û Zîn waye li cenetê de lê Bekrok jî wê derê dergewan e. Dibê Bekrok Tu lêre çi dikî? Divê ez bûm hegera wê hindê ku Mem û Zîn li cîhanê de negihîjin evîna zemînî û evîna wan ya zemînî bi evîna asmanî. Lema li evîna wan de pişka min jî hebû niha ez bûme Şirîkê Memûzînê di cenetê de. Ev der Bazîd e. Tirbe û mizgefta Ehmedê Xaniyê Gewre bi qasî 200 mîtroyan nêzîkî qesra Îshaq Paşa ye. Ji Eladîn Secadî heta Rûdenko, ji Perwîz Cîhanî heta Îzedîn Mistefa Resûl û Remezan Alan, ji Qedrî Yildirim heta Nûreddîn Zaza û Emîr Hesenpûr, li her çar perçeyên Kurdistanê bi dehan rewşenbîr û nivîskarên Kurd li ser fikrên Ehmedê Xanî û şahesera wî Mem û Zînê nivîsîne. Beriya her tiştî Xanî ew ji forma klasî ji forma em bêjin folklorîk derxistiye di nava formeke klasîk de nivîsiye wek mesnewî ku di wî çaxî reqabeta di navbera şairên klasîk bi rêya mesnewiyan pêk dihat. Li Cizîrê destpêka Mem û Zînê bi pesindana Mîrê Cizîrê Mîr Zeydîn dest pê dike. Textê wî Cizîr, bextê wî Mesûd, talî'î qewî meqamî Mehmûd, Rom û Ereb û Ecem di ferman, meşhûrî bi navê Mîrê Botan. Xanî çîroka Mem û Zînê bi bajar bi bajarvaniya Cizîrê ve girê dide û nav adetên Cizîriyan ve girê dide. Yani ev ji bo Xanî serkeftinekî gelek mezin e bi dîtina min. Yani ji destana Memê Alan digire û di çarçova şaristaniya Cizîrê de, bajarvaniya Cizîrê de û çarçova çanda bilinda sarayan ve ev ê bûyerê xweşik li hev tîne û li hev dihune. Xanî di vê miqedemê de tiştekî balkêş e, xerîta Kurdistanê dikişîne. Divê bifikir ji Ereb heta Vegorican Kurmanc çi bû, yeşib hî Burican, ev Rom û Ecem bi wan hesar in, Kurmanc hemî li çar kenar in. Ev qulzim Rom û behrê tacîk, gava ku bikin xurûc û tehrîk, Kurmanc bi xûn dibin mulettex, wan jêk vedikin misalê berzex. Dema em Ehmedê Xanî bi refleks û endîşeyên îroyîn dixwînin, wisa ji mirov re zan çêdibe ku em. Tenê Mem û Zînê em dikin bahaneyek ji bo van munaqeşeyên xwe yên îroyîn. Gelo Mem û Zîn jî, ew dîbace jî vê yekê wead dike? Erê hinek ciya dema ro dibêje qey wead dike. Çunkî dema bêîtifaqiya Kurda dibe, dema nav du împaratoriyan de em bêjin wek berzeheka ku xwînê digire û jê êş û elemê dikişêne, ev heqeten jî tiştên ew kin, tiştên gelek balkêş in. Lê 158 beytan de ev munaqeşeyên derbarê kurdan kurdî de dibin. Ê em ê 2000 û nizam 530 beytê dî em ê dênin ku gelo Mem û Zîn derbarê rewşa kurda de ye berhemeka wisa ne bi temamî. Ger hebî ya me îtîfaqek, vekra bikira me înqiyadek. Rom û Ereb û Ecem temamî, hemiya ji me ra dikir xulamî. Zînê Kurdistan e. Memû miletê Kurd e. Qeretajdîn Hêza Kurdan ya leşkerî ye, çekdarê Kurdan e. Fitne û fesadiya di nav Kurda de ya nav xweyê de jî kesayetiya Bekû de li serê destanê û heta binê destanê dimeşî. Lê tebî kî divê mirov zêde van xwendinên reduksiyonîst jî neke. Çimkî dema mirov bêje Mem û Zîn an jî Ehmedê Xanî tenê derbara derbarê rewşa giştiya Kurda de nivisandiye, wê demê em ê bikevin nav şaşiyekê. Xanî ji aliyê nîşandana nasnama etnîka kurdîtiyê ve jî gelek bihêz e. Yanî ciyawaz e. Bo nimûne beriya wî Melayê Cizîrî nivîsiye lê di dîwana Melayê Cizîrî de nasnama etnîk kurdîtî, kurdbûn ewqas ne bihêz e. Metneka Mela Mehmûdê Bazîdî de ez ne şaş bim derbas dibe. Ehmedê Xanî tenê şairek e. Dibêje şa nav şuarayên Kurd de dibêje yekî meqbûl û memdûh dibêje. Tenê behsa şairtiya wî dike. Lê em mecbûr in vê pirsê ji xwe bikin. Gelo piştgirek hebûya ku berhema xwe teqdîmî wî bikira yanê qedrê Nazimê bizanbûya. Eger xwediyekî wisa hebûya Gelo tê wê beşê çawa binivîsand Ehmedê Xanî? Îhtîmalek mezin tê pasinê wî kesî bida. Carna ji ber endîşeyên îroyîn em hin metna bi kar tînin. Em wan diemilînin. Ev xwendineka qismî ye. 128 beyt kêrî me tên, em ji vir ji xwe re şîroveyekî derdixin. Lê gelemperî giştî ew metin çi dibêje, ew zêde bala me nakişîne. Heta niha evîna trajîk a Mem û Zînê gelek caran bûye mijara fîlm, rêzefîlm û şanoyan. 300 sal piştî nivîsîna Mem û Zînê, nîqaş û gengeşeyên li ser şexsiyeta Xanî û şahesera wî Mem û Zînê berdewam dikin. Awaza Xaniyê Gorbihişt ji sedsala hevdem bi wan beytên nazik hê jî li semayên Kurdistanê olan dide. Divê saqî bike camê asimanî, Raha wekû rûhê cawidanî. Da em bikirîn demaxê can ter, Yek lehze bi rawhê rûhperwer. Saqî, tu birêje camê mîna, Ava ku diket zemîrî bîna, şada bigêre qelbê mehzûn, medhûş bigêre eqlê mecnûn. Saqî, bike kaseya mucewher, wê şîre muessera û mutehher, yaqûtê muzab û le'lê seyal, wê durrê xweşab û xemrê telal. Durdaneyê xwe birêje navê, Yanî ereqa wekî gulavê. Dem dem bide destê meyperestan xelqê ku hinek ji dil ji destan.